Dem baş qutabîyan xweşdivî. Em û hîn geştineyek bo tomarkirina wanekadî li ser babetê fîzyapola 12 zanistî. Wana me ev rike di pişka çarî du bî tundiya pêle û dîsa ziringîn. Behsî wan xala bikin ku ev rike di vê wanê de em dê behs bikin ya êkê em bêjin dê behsî tundiya pêlê kin ya duwê jî em dê behsî bilindawiya pêlê kin û ya sê jî em dê behsî astê tundiya dengî kin. Xala çarê di vê wana ev rike de em dê behsî bêjin lerzînên neçarî û ziringîn kin. Qutabiyên xweşdivî em bên behsî ya êkê bikin ew jî tundiya pêlê yan jî em bijîn tundiya dengî. Pênasa tundiya pêlê têkraya demê derbasbûna wizêye di nav yeka rûberekê stîn ser arasteyê livîna pêlê. Qutabiyên xweşdivî heger em bihîn ev ê pênasê bikêne yasa dê çi şêwaz hête nivîsîn. Tundiya pêlê hêmayê qutabiyên xweşdivî a ye yeksane di pênasê de em ê dibêjîn têkraya demê derbasbûna wizê ye ev e têkraya demê derbasbûna wizê ye ser yeka rûberekê stîn. Qutabiyên xweşdivî delta î ser delta tî ev e têkraya demê guherîna wizê dibîte şiyan P ser A. Qutabiyên xweşdivî ev eya jî rûberê rûyê gûyî ye. Anku em dibijîn vî şêwazî piyamel ser çar pay ar duca. Qutabiyên xweşdivî ev e yasaya tundiya pêlê ye. Em bihên behsî her hêmayekî bikin ev e yasaya da qutabiyên xweşdivî. Ev aya hêmayê tundiya pêlê ye yan jî tundiya dengî ye dihête pîvan sîstemê dewletî yeka da qutubên xweşdivî yeka pî wate û yeka rûberî jî metr duca ye. Anku yeka ayê dibîte wat ser metr duca. Em bihên qutubiyên xweşdivî pî ev pîye hêmayê şiyanê pêle şiyana pêlê ye yan jî şiyana dengî dihête pîvan sîstemê dewletî de yeka piyê dibêjin çiye col ser çirke yan jî em dibêjin wat. Qutabiyên xweşdivî ev îye jî hêmayê wisa pêlêya dête pîvan sîstemê dewletî de col. Em bihên ev eya qutabiyên xweşdivî ey jî rûberê rûyê gûye dihête pîvan sîstemê dewletî de metr duca. Ev ara Ar çi tişt e? Ew jî dûriya xalê ji jêderî û dengî yan jî dûriya xalê jêderê dengî dê te pîvan sîstemê dewletî de metr. Eger berê pêlê gûyî bîtin û ze dê bi şêweyekî yeksan dabeş bît ser û berê gûyê. Otobiyên xweştivî çend pisyareka ser evê û yekên wana dê bi heval ser şaşê deyne diyar kirin hîn jî dişên vîdyoya xwe birastînin evan pisyarên henê hemiya bersiv bidin. Otobiyên xweştivî em ji pisyarekê dest pê bikin. Ji ber çi çend xal dîr kevît ji jêderê dengî tundî dê kêm bîtin. Bersiv bo evê pisyarê çunkî wiza dengî dabeş bît ser û berekê mezintir. Em bên pisyareka dî ev pisyare jî li 2005 ê wîzarî hatibû. Tundiya pêlê yan jî tundiya dengî li ser çi bend e. Qutabiyên xweştivî di pertûka me de giringî bes de xalekê. Dûriya xalê ji jê derî. Çend xalekên din jî hene lê di kitêba me de behs nekiriye em ji wan xala nadeyne destnîşankirin. Bêhne pisyara hevdê boçî tundiya dengvedanê kêmtir e ji tundiya dengê binemayî. Qutabiyên xweştivî bersiva pisyara hevdê ev pisyare li sala 2012 jî wîzarî hatibû. Çunkî bi zêdebûna dîratiyê tundî kêm bîtin û ji ber hindê deng jêderî çû û zibriye ve wate dîratî zêde bûye. Dîsa em ji bîr nekin qutabiyên xweştivî xala duyê jî her wesa vedan neya bi timamî ye. Qutabiyên xweştivî hekem pisyareka biçîk jî ser vê bikin her dem tundiya dengê yan jî her dem tundiya deng vedanê ji tundiya binemayî kêmtir e. Qutabiyên xweştivî em bên behsî nimûna çar elî bikin tundiya pêlên dengî. Nimûna me bi evî şêwe ye, tundiya wan pêlên dengî çend e ku ji radyoyekê derdikevin navbera 3.2 metr dûr e. Eger şiyana berhemhatî ji radyoyê yeksan bît bi 20 wat. Wesa dane pêlên demî yan wesa dane pêlên dengî goyîn e. Qutabiyên xweştivî em bi hên şirovekirina evê nimûnê dêya çawa bîtin. Nav zanyariyên nimûnê de qutabiyên xweştivî ev e nimûne em bêjin nimûne me ya hey çar elîf. Zanyariyên evê nimûnê qutabiyên xweştivî dûriya daime yeksane 3.2 metr. Dîsan şiyan ji ya daime qutabiyên xweştivî ev jî nav pisyarê de dibêjî 20 watt e. Me tundiya pêlê nîne. Qutabiyên xweştivî ew peywendiya bêjîn tundiya û dîsa şiyan û dîsa dûriyê pêk ve girêdide em bêjîn tundiya pêlê yeksan e. Şiyan ser rûberî. Qutabiyên xweştivî di pisyarê de bo me ya gotî wesa dane ku pêlên dengî goyî ne yan ku rûberê me jî ev rûbere dê bîte rûberekî goyî û yasaya rûberê goyî jî 4 pay r du ca. Qutabiyên xweştivî hekere bihên jimara bidayîne cihê vana de şiyan 20 dîsa 4 paya me jî 3.14 dûrî jî ya da me 3.2 ev e jî twanduwa yasayê. Qutabiyên xweştivî heger em van jimara jî dabeş bikin dê bi nêzîkî derkevît point 16 watt ser metr duca. Anku bersiva nimûna me jî dê bîte point 16 watt ser metr duca. Qutabiyên xweştivî beraberkirina 4 elîf pisyara êkê û pisyara duê jî her vê rêkê tête helkirin. Hîn çiyên evan her du pisyara jî vîdyoya xwe birastînin hema rêk hîn jî van her du pisyara şirove kin. Qutabiyên xweştivî her dîsa pisyara 21 û pisyara 13 jî di nav pêdaçûna bendî de ser evê nimûnê vê rêkê tên helkirin hîn jî çiyên ewana dê dîsa bi halxwarê deyne diyarkirin hîn çiyên şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em bihên behsî hêlkarê guhlêbûna mirovî bikin ka li ser çi bende. Qutabiyên xweştivî guhlêbûna mirovî bende li ser lerzînê û dîsa tundiya pêlên dengî ku hêlkarî de ya diyar e hêla asûyî dê bînî lerzîne û dîsa hêla em bijîn stînî jî dê bînîn tundiya pêlê ye. Em bihên behsî lêva guhlêbûnê bikin yan jî em bijîn derazînka bihîstinê nizimtirîn deng ku dêşêt me guhlê bîtin lerzîna wê 1000 hertz e tundiya wê 10 12 watt ser metr duca ye. Qutabiyên xweştivî em bihên behsî lêva azarê bikin yan jî derazînka azarê ew jî bilindtirîn deng guhê mirovî dişêt bergiriya wê ket lerzîna wê dîsan 1000 hertz e û tundiya wê jî 1 watt ser metr duca. Qutabiyên xweştivî em behsî çend têbîniyeka jî bikin her ser vî hêlkarî. Bihîstina wan dengan ku lerzîna wan li ser lêva azarê ne demildest dê ziyanê gehîne mirovî. Bihîstina têbîniyeka dê em behs bikin qutabiyên xweştivî ew jî bihîstina wan denga ku tundiya wan a nizm e çêdibî di ziyanbexiş bin ji ber hindê muzîkjen da xeram kar tînin. Qutabiyên xweştivî em behsî têbîniya sê jî bikin goyê hindek mirova dişêt bihîstina hindek denga bikin ku nizimtirîn 3300 hertz bin. Qutabiyên xweştivî çend pisyareka jê dî bi hewel ser şaşê deyne diyar kirin ser eva berî nû kemer ser hêlkarî ku gulêbûna mirovî li ser çi bende dî bi hewe deyne diyar kirin hîn jî çên vîdyo xwe birastînin û evan pisyarên henê bersiv bidin. Qutabiyên xweştivî em bihîne du pisyara ku bine nav pêdaçûna bendî de ew jî ew pisyara vî şêwazî ye. Ew pisyarên bersiveka dirêj hene. Van pê zanîna bi kar bîne bo şirovekirina pisyara dîsa 14 û 15 digel diyarkirina rêka şirovekirinê. Rûberê perda guhî nêzîkî yeksane bi 5 lêkdanî 10 wan sal 5 metr duca. Pisyara 14 şiyana dengî ewa digehîte ser perda guhî çend e derazînka azarê de ku derazînka azarê de tundiya me jî 1 watt ser metr duca. Bihîne pisyara 15 dîsa şiyana dengî ewa digehîte ser perda guhî çend e derazînka bihîstinê de ku tundiya wê jî 1 lêkdanî 10 wan sal 12 watt ser metr duca. Qutabiyên xweştivî em bihên şirovekirina evan her du pisyara dêya çawa bîtin. Rûber yê da me qutabiyên xweştivî rûber yeksane 5 lêkdanî 10 wan sal 5 ev e bijîn metr duca ev e metr duca. Em bihîne pisyara 14 me şiyan dibêrê de dibêtim derê xînîn qutabiyên xweştivî dibêjte me derazînka azarê de. Derazînka azarê de aya me jî 1 watt ser metr duca. Em bihên bijîn aya me yeksane pî li ser ey. Anku piya me yeksane ay lêkdanî ey û tabî xweş dibî. Me aya hey ew jî êk e. Me ey jî hey 5 lêkdanî 10 wan sal 5 e. Anku di her mînît 5 lêkdanî 10 wan sal 5 yeke jî dibîte wat. Ev e nisbetî pisyara 14. Pisyara 15 jî her dîsa şiyana dengî me nîne û aya me dijî derazînka bihîstinê de ew jî 10 wan salib 12 wat ser metir duce. Qutabiyên xweştivî bi heman rêk aya me yeksane pîl ser ey dîsa lêkdana tîreyê çêkên piya me dibîte ay lêkdanî ey ay jî ya da me 10 wan salib 12 lêkdanî em bêjîn 10 wan salib 12 lêkdanî 5 lêkdanî 10 wan salib 5 Qutabiyên xweştivî ev jî dibîte 5 lêkdanî 10 wan salib 17 yekayê jî dîsan wat. Qutabiyên xweştivî dîsa ev her du pisyare du cara li wîzarî jî hatîne her du cara li sala 2015 hatîne dîwana jî bi hewa li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî her ev her du pisyara 14 15 ne hîn jî çiyên bi xwe van her du pisyara şirove kin. Qutabiyên xweştivî em bên pisyareka pê de çûnê li ser dîsa peywendiya navbeyna lezatî û dîsa lerzîn û dîsa dirêjiya pêlê de hel bikeyn. Ew jî pisyara 32 evî şewaziye. Radeyê bihîstina mirovî bi nêzîkî dikevîte di navbera 20 û 20,000 hertzan da. Dirêjiya pêla van her du lerzîna bîne der eger lezatiya dengî di hewayî de 343 metr ser çirke bî. Qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyara 32 ye. Ev e pisyara 32 ye. Zanyariyên ev ê pisyarê lerzîna êkê ya da me qutabiyên xweştivî ev e 20 hertz e. Dîsan lerzîna duwê jî ya da me êfa duwê jî qutabiyên xweştivî ev e jî 20,000 hertz e. Me pisyarê da dirêjiya pêla êkê nîne. Her wasa dirêjiya pêla duwê jî me nîne. Bo zanîn jî lezatiya dengî di nav hewayî de 343 metr ser çirke. Qutabiyên xweştivî em bihîn ew peywendiya evan hersiya pêk ve girê det lerzîn û dirêjiya pêlê û dîsa em bêjîn lezatiye. Ew jî viya me yeksane F lêkdanî lambda Qutabiyên xweştivî me lambda nîne yeksane dibêjîn V ser F. Heke em bêjîn lambda êkê yeksane V ser F a êkê. Viya me jî qutabiyên xweştivî 343 dabeşî lerzîna me ya êkê jî 20 e. Yeksane dibîte 17 point 15 yekayê jî qutabiyên xweştivî metr. Bihîn lambda duwê jî bi heman rêk derixînîn vî ser F a duwê ew jî dîsan 343 dabeşî 20,000 bikeyn. Qutabiyên xweştivî ev e jî dib me derkevîtin 0.0 ek heft ek pênc metr. Qutabiyên xweştivî ev e pisyara sîho duê bû ya pêdaçûna bendî. Qutabiyên xweştivî em bihên behsî pisyara 33 bikin nav pêdaçûna bendî de ew jî evî şewaziye. Dolfînek ava deryayekê de ku pila germiya avê 25 pileyên silîzî melevaniyat ket. Dengekî bi arastê binê deryayê ku kîratiya wê 150 metr firêt ket. Çend dem dêborî heta me guh dengê dengvedanê bîtin. Bo zanîn lezatiya dengî di pila germiya 25 silîzî di ava deryayê de 1530 metr ser çirke. Qutabiyên xweştivî em bihên ev ê pisyarê jî şirove bikeyn ka çi zanyarî dayne me. Ev e pisyara 33 ye. Pisyara 33 nav pêdaçûna bendî de qutabiyên xweştivî pila germiyê ya da me 25 pileyên silîzî. Dîsa qutabiyên xweştivî kîratî dîratiya em bêjîn 150 metr ya da me. Û dîsa delta T ya dengvedanê dengvedanê ji me divêtin û ya gotiye me jî lezatî pila 25 pileyên silîzî de 1530 metr ser çirke. Qutabiyên xweştivî dîsa em bihên. Yasa evana pêkvegirê det delta x û v û dîsa delta t ew jî bi evî şêwe ye. V ya me yeksane delta x ser delta t. Û tevî yên xweş dibî em bihên bijîn delta t ya me yeksane delta x ser dibêjîn leza t ye. Li vêrê jî qutabiyên xweş dibî hekene bihên bijîn delta t ya dengvedanê delta t ya dengvedanê Dengvedanê ev e yeksane dê 150 metre anku delta X a çûnê kom keyn digel delta X a zivrînê dabeşî dibêşîn lezotiyê bikîn. Qutabiyên xweş divî Çunkî dengvedan çûn û zivrîn e. Heger 150 metra bo binê deryayê biçît, 150 metra jî dê zivrî te be ji ber hindê em dê herdukan kom bikin. Em bihên bêjîn dîsa yeksan e. Ev e 150 komkirinî 150 ev 150 yê çûnê ne ev 150 yê zivrînê ne. Dîsa delta an bêjîn viya me jî 1530 he. Û tevî yên xweştivî em vana jî bi hîn dabeş bikin dê derkevîtin point du çirke. Dîsa qutabiyên xweştivî ev pisyare li sala 2015 jî di nav ezmûnên giştî de hatibû. Qutabiyên xweştivî em behsî xala duê bikin ya wana me ya evro ew jî bilindahiya dengî. Em pisyarê jî bi evî şêwazî bikin bêjîn bilindahiya dengî çi ye û li ser çi bende yan jî rawestît. Pênasa bilindahiya dengî qutabiyên xweştivî Hestkirina guhê mirovî ye bi dengekî. Dîsan em bijîn bilindahiya dengî bende li ser êk, em bijîn tundiya dengî, du dîsan firyatiya dengî. Qutabiyên xweştî em behsî xala sê bikin ya nameya Ebro ew jî astê tundiya dengî. Pênasa astê tundiya dengî ji qutabiyên xweştî pêkhatiye ji rêjeya tundiya pêleka Dengê diyarkirî bo tundiya pêleka dengî derozînka bihîstinê de. Em bihên qutabiyên xweştivî yasa astê tundiya dengî jî binivîsîn ew jî bi evî şêwazî ye. Bêta yeksan e 10 logarithm I ser I not. Tabî xweştirî ev e yasaya astê tundiya dengî ye. Bêta hêmayê astê tundiya dengî ye. Bê yeke ye sîstemê dewletî de. Belê derbirîna desîbel dihête pîvan. Anku bêta yekê em dikeyne desîbel. Aya me tundiya dengî ye, yekayê ji wat ser metr duca ye. Aynot jî tundiya dengî ye dîsa derazînka bihîstinê de û bihayê aynotê jî di vê hawkêşê de yê negura qutabiyên xweştivî aya me yeksane deh wan, aynota me yeksane deh wan salib 12 wat ser metr duca. Ev e qutabiyên xweştivî nisbetî bêjîn pênasa astê tundiya dengî me got, dîsa ev e jî yasa astê tundiya dengî. Qutabiyên xweştivî em xalekê bideyne diyarkirin bilindahiya dengî yan jî astê tundiya dengî Rastewane naguncît digel tundiyê. Çunkî hestkirina guhê mirovî bi bilindahiya dengî bi nêzîkî em bijîn logaritmî ye. Anku peywendiya di navbera beta û ayê de peywendiyeka logaritmî ye. Qutabiyên xweştivî li sala 2019 pisyarek li ser evê hawkêşê hatibû, evî şewazî bû, gotibû hêmayê aynotit evê hawkêşê de Bijîn yeksan e bê otobên xweş dibî bersiva evê jî da bîte deh twan salib 12 wat ser metr duca anku bersiv da ey bîtin. Otobên xweş dibî em behsî yeka desîbel bikeyn. Desîbel yekeka bê rehinde astê tundiya dengî dipî bîtin. Yeka bi neretiya astê tundiya dengî desîbel pêk hatiye ji bel. Sernavê dahênerê telefonê Alexander Bijîn Graham Bell. Ew jî evî şewaziye dibêjin qutubên xweştivî her êk desîbel yeksane point êk bell. Em behsî têbîniya ku dijî bikin vî şiklî em bijîn bilindahiya dengî rastewane diguncît digel logaritmiya rêjeyî û desîbel bi kar têt bo derbirîna astê tundiya dengî. Otobên xweştivî em behsî du têbîniyên giring bikin ser babetê astê tundiya dengî. Têbîniya êkê em bêjîn astê tundiya dengî di lêva bihîstinê de derozînka bihîstinê de yeksane bi sifir desîbel çunkî a yeksane bi ay not. Otobên xweştivî têbîniya duwê jî em behs bikin astê tundiya dengî di lêva azarê de yan jî derozînka azarê de yeksane bi 120 desîbel Çunkî aya me yeksane bi êk wat ser metir du ca. Û tevîyan xweş dibî em bihên evan her du têbîniya bikeyne pisyar û ev her du pisyare jî her sal hêkî ji vana di nav ezmûnên giştî de diêtin. Bihên pisyarekî werbigirîm evî şewazî. Astê tundiya dengî di lêva derazînka bihîstinê de hejmar bike. Û tevîyan xweş dibî eve gelek cara wîzarîn hatiye. Û tevîyan xweş dibî pisyara me. Bijît bêta me nîne û dîsa bişte me di pisyarê de derazînka bihîstinê de. Derazînka bihîstinê de qutabiyên xweştibî aya me yeksane bi deh twan salib 12 wat ser metr du ca. Em bên peywendiya bêta û ayê de binivîsîn bêta me yeksane 10 logarithm ay ser ay not. Bihên jimara bidayne cihê da 10 logarithm aya me qutabiyên xweştivî 10 twan salib 12 aya me jî ay nota me jî dîsa 10 twan salib 12 ye. Em van her du jimara jî werbigirîn bijîn 10 logarithm Qutabiyên xweştivî 10 twan salib 12 digel 10 twan salib 12 de kurd vî dibîte êk yeksane 10 lêkdanî logaritma yekê jî sifir e qutabiyên xweştivî ev e dibîte sifir desîbel ev e jî evî şewazî pisyara me hate şirove kirin. Qutabiyên xweştivî em behsî pisyareke dî bikin ew jî evî şewazî ye. Astê tundiya dengî di lêva yan jî derozînka azarê de hejmar bike. Em bên qutabiyên xweştivî ev ê pisyarê jî şirove bikin. Bêjîn me bêta nîne û derazînka azarê de aya me jî yeksane êk wat ser metr du ca. Qutabiyên xweştivî bêta yeksane 10 logarithm em bêjîn ay ser ay not vêrê jî bêta me yeksane 10 logarithm aya me êk e û dîsan ay nota me jî 10 twan salib 12 ye. Qutabiyên xweştivî dîsan em çên bêjîn 10 logarithm ev 10 twan salib 12 beyna silal dibîte muceb 12 dîsan ev e jî dibîte 10 logaritma 10 twan 12 jî qutabiyên xweştivî 12 ye. Dehê lêkdanî 12 jî bikeyên dibîte 120 desîbel ev e jî dîsan bêjîn astê tundiya dengî qutabiyên xweştivî derazînka azarê de dê evî şewazî hête şirovekirin. Ev her du pisyarê nûke şirovekirin qutabiyên xweştivî zor cara nav ezmûnên wîzarî de hatîne. Şewazê wan her duka jî dê bi ser şaşê deyne diyar kirin hîn jî çiyên vîdeo xwe rastînin evan pisyarên henê hemiya evî şewazî şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em bêhên pisyareka dî evî şewazî bikin. Eger astê tundiya dengî 40 desîbel bîtin. Pa tundiya wê çend e? Qutabiyên xweştivî ev pisyara 2012 û 2018 jî nav pisyarên wîzarî de hatibû. Şirovekirina ev ê pisyarê ji qutabiyên xweştivî nav pisyarê de ev care bêta me 40 desîbel e. Me divêt em ayê derêxîn. Peywendiya navbeyna van her duka de bêta yeksane 10 logarithm em bêjîn ay ser ay not qutabiyên xweştivî bêta me çil e yeksane 10 logarithm qutabiyên xweştivî me ay nîne ev ay nota jî 10 twan salib 12. Her dore xêd vê hawkêşiyê qutabiyên xweştivî heker em dabeşî dehê bikin dê 4 yeksane logarithm ay ser 10 twan salib 12. Qutabiyên xweştivî daş evê logaritmê xilas bîn binçîna evê logaritmê deh e dê 10 twan 4 vêrê logarithm namînît dê ay li ser 10 twan salib 12. Em lêkdana tîreyê jî çê bikin ev li ser êkê ye aya me yeksane 10 twan 4. Lêkdanî 10 tuwan salib 12 lê eve jî dê bîte yeksane 10 tuwan salib 8 wat ser metir duca. Û tabiyan xweş dibî heman rêk hîn jî çên pisyara sala 2019 ku dê her ser şaşê deyne diyar kirin heman rêka evê pisyara me şirove kirî hîn jî çên evê pisyarê şirove kin. Û tabiyan xweş dibî em bi hîn pisyara 14 nav pêdaçûna bendî de behs bikîn ew jî ciyawazî yan jî cudahî çi ye di navbera tundî û astê tundiya dengî de. Û tabiyan xweş dibî bersiva evê pisyarê em bêjîn tundî şiyane yeka rûberî de heke em bihên binivîsîn ev e bo tundiya qutabiyan xweş dibî aya me tundî ev e tundiya dengiyan jî tundiya pêlê aya me yeksane şiyan yeka şiyan yeka rûberî de ev e vî şikliya qutabiyan xweş dibî şiyan yeka rûberî de em bihên yekê wana jî binivîsîn yeka şiyanê qutabiyan xweş dibî wata yeka rûberî jî metir duca ye an ku tundiya dengî dibîte wat ser metir duca. Em bihên behsî astê tundiya dengî jî bikin qutabiyan xweş dibî astê tundiya dengî jî pêk hatiye ji rêjeya tundiya pêleka dengê diyarkirî bo tundiya pêleka dengî derazînka bihîstinê de em bihên yasa astê tundiya dengî jî qutabiyan xweş dibî astê tundiya dengî yan jî ya pêlê bêta yeksane 10 logaritm em bêjîn aya me ser aynot. Û tabiyan xweş dibî yeka ayê wat ser metir du caya aynota me jî ya negora qutabiyan xweş dibî 10 tuwan salib 12 belê yeka wê jî dîsa wat ser metir du caya. Ev yeke dê kurt bin bêta dibîte bêyeke sîstemê dewletî de. Lê bi derbirîna desibel em derbirînê jê dikîn. Em dijîn dB anku desibel desibel em kartînîn bo pîvana astê tundiya dengî. Û tabiyan xweş dibî li vêrê jî em geştine di mahiya wana me ya evro heta em û hîn û waneka dî dê hewe hîne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.